Rêze pirtûkên ku ji bo perwerdeya zarokan ji aliyê kerem ve hatiye nivîsandin, bi navê çîrokên gulê derketin. Sed bi tevahî ji 20 pirtûk, kartpostalek û wêneyê 28 navdarên Kurd li serê ye û qutiya xwe ya taybet pêk tê. Pirtûk bi du zaravayên Kurdî, bi kurmancî û zazakî, an got kirtmanckî hatine amadekirin. Ji kaxizên kûşê, bi kalîteya bilind û xwêzê wêneyên reng bi rengin. Ji bo ku zarokên we bi hêsanî fêrî Kurdî bibin, Kurdiya xwe ji bîr nekin, an jî Kurdiya xwe bi pêş bixin, divê hûn van pirtûkan bikirin, ji wan re bixwînin û bi wan bidin xwendin. Bila ev zimanê şîrîn, Kurdiya bedew, zimanê me yê dayîkê nemre, li zimanê xwe xwedî derkeve.